Navê Xwedayê dilovan û dilovîn, gelî temaşevanên hêja, ez dixwazim di hinek xalan de hinek hişyariyan we bikim. Ez dixwazim hûn viya baş bizanibin ku hinek însan hene dixwazin hûn dev ji dînê xwe Îslamê berdin. Hinek însan hene dixwazin hûn dev ji namûs û şeref û keremeta xwe berdin. Hinek însan hene dixwazin hûn jinê xwe servekirî bihêlin. Hinek însan hene dixwazin jinê we tazî bin. Hinek însan hene dixwazin hûn nimêj nekin. Hinek însan hene dixwazin hûn dev ji Qur'ana xwe berdin. Hinek însan hene dixwazin hûn ji şerîetê aciz bibin. Hinek însan hene dixwazin hûn fikr û ramanên wan ra bibin kole. Gelo hûn baş zanin ku van însana kîn in û bi çi şeytanî tên we dixapînin? Di bin perdeya tiştekî, di bin perdeya mazlûmtiyê de vê tiştê ji we re didin kirinê. Gelo haya we ji vê tiştê heye ku van însana çawa wek rovî, çawa wisa bi plan û bi tiştekî wisa em bêjin di berê de ye ser de axift axivîne û hesabê xwe kirine, dek û dolabê xwe kirine, bi wê şeklê dixwazin we bixapînin. Gelo hûn vê tiştê baş dizanin? Yek wê were cem te, wê bi te re biratî bike, bi te re hevaltî bike ji bo armancekî, ji bo daweyekî, em bêjin ji bo daweyekî çi siyasî be, çi daweyekî din be, wê were bi te re biratî bike û wê mêzeke te dîndar î û wê muhawele bike ji bo ku te bike bênamûs, ji bo ku te ji jina te ya jî jina te ji te bide berdan. Malbatê naxwazin, dixwazin exlaqê xirab di nava me de zêde bibe. Gelo haya we ji vê tiştê heye gelî birayan, gelî bav û dêyan? Di bin perdeyekî din de vê tiştê dikin. Ditirse ji te re bêje dev ji Îslamê berde, ditirse ji te re bêje bênamûs bibe, ditirse ji te re bibêje deyûs bibe, ditirse vana ji te re bêje. Lewra vana ji te re aşkere bêje, wê zanibe ku tu vê tiştê qebûl nakî û wê tê tûkî ser çavê wî. Van tişta bi dek û dolaban bi te dide kirinê. Gelo tu hişyar î li hember van tişta? Gelo tu van tişta dizanî? Çawa ku dixwazin te bixapînin, çawa ku dixwazin nigê te bişemitînin, gelo haya te ji vê tiştê heye? Dibêjin em xwişk û bira ne, jin û mêr destê hev digirin di daweta de dileyîzin. Pîreka te, xwişka te, dayika te li hember mêra didin lîstikandin. Mêr jî Xwedê dizane bi çi niyetî li wan mêze dikin. Gelo haya we ji vê oynê, ji vê lîstikê heye? Gelo xwiştî û birayîtî bi vê şeklê ye? Hûn çiqas ji dek û dolabê wan haydar in? Hûn van tişta qet fikirîn? Kesê ku dixwaze bi dizî di bin perdekî de, di bin perda mezlûmtiyê de we ji dînê we dûr bikin, gelo hûn vê tiştê dizanin? Gelo hûn dixwazin dixwazin ku dînê we ji destê we here? Gelo hûn dixwazin ku Qur'ana we ji destê we ji destê we here? Ku dema hûn li hev dixin, li hev dikevin, li hev dikevin, Qur'anê de derbas de derbas dibin, aşitiyê dibin siya Qur'anê de Qur'anê de dixwazin. Gelo hûn dixwazin ev Qur'ana we ji destê we ji destê we here? Ev sunnet ji destê we here, ev fiqh û şerî'et şerî'et ji destê we here. Hûn dixwazin, hûn dixwazin. Ger hûn bibêjin em naxwazin, ger hûn bibêjin em musulman in, te werin li van lîstokê wana mêze bikin û li gor lîstokê wan hereket nekin. Li gor lîstikoyê wan tev negerin, ji Xwedê Teala bitirsin. Mirin heye, yên ku dixwazin Quran ji holê rabibe, yê ku dixwazin Îslam ji holê rabibe, ma wê nemirin, ma wê nemirin, ma wê nekevin nava qebrê, nava qebrê, ma wê nekevin nava qebrê bi tenê, bi tenê, hesabê ne, hesabê ne. Firewn, Firewn, ewqa dijminiya Îslamê kir, Îslamê kir, ma nemirin, ma nemirin, nebû geber, nebû geber, nebû geber, vana wê nemirin, vana wê nemirin. Ji ber vê yekê birano nehêlin bira serê keçikê we venekin. Nehêlin dibêjin servekirin azadiya keçikê ye. Dibêjin jinekê ra dibêjin dev ji mêrê xwe berde ji bin nîkeha wî derkeve tu ne kolê wî azad be ji xwe ra. Evan fikra dixin serê pîrekê we, dixin serê jinê we, dixin serê keçikê we haya we ji we tune ye. Hûn dibên qey qey yanî doza we li pêş dibin û xizmeta we dikin gelo hûn van tişta dizanin gelê misilmanan. Haya we ji van tişta heye. Xwedê Teala jî Teala jî dizane kesê ku min nas dikin jî dikin jî ez alîkariya tu partiyê nakim. Li cem min partî partî tune ye tune ye tune ye. Ez ez me'mûrim bi îttibaa Quran û sunne sunne. Ez viya me ez viya me. Xwedê Teala Xwedê Teala tiştê ji min tiştê ji min tiştê ji min. Yani çi partiya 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 partiyan me eleqeder me eleqeder nake. Xwedê Teala çi Teala çi got ser sera ser sera. Pêxemberê wî Pêxemberê wî selam çi got selam çi got ser sera ser sera dîn ev e dîn ev e. Dibe beriya ku mirov gavekî siyasî ya jî mirov gavekî di. Di dinyayê de gavekî bavêje divê mirov bifikire. Gelo di binê erdê de mayîna kufrê, şîrkê û nîfaqê, fasiqtiyê, heye an tune ye? Ku ez pê lê bikim ez ê bibim fasiq, ez pê lê kim ez ê bibim kafir, ez pê lê kim ez ê bibim munafiq. Gere mirov vana bifikire. Ê ku dîn ji bo menfeetê xwe, meslehetê xwe bi kar tînin ji wan re jî haydar bin, li hember wan jî haydar bin, bi wan jî neyên xapandin. Beriya hilbijartina bira we dîn bi dîn jî bira we nexapînin. Bi navê dîn we dixapînin. Qur'ana bilind dikin, ji we ray dixwazin. Hişyar bin, baldar bin gelê misilmana. Ez hêvîdar im ev gotinê min ji we re feyde bike. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêz emanetê Xwedê bin.